Û em bêjin sibeh û demên we tev de xweşî û aştî bin înşellah. Îro roja nozdemîn e ji geşta me ya xweş geşta şêkiriyê. Îro rojek sivik û gelek xweş e. Sibehê weke em dizanin em ê bi lîsta deh tiştan dest pê bikin. Sedema spasdariya me li ser va tiştan çi ye? Spas, spas, spas. Elhamdülillah. Piştre bi sadeyî şêkiriya îro Wek ya nivîskar dibêjî Magic Footsteps. Wê wateyê ku gavên efsûndar. Fikra wê çi ye? Ku tu yê demekê hilbijêrî di rojê de û Tê de tê 100 gavî bavêjê di meşê de di peyasê de yanî şolê du deqe ye belkî kêmî du deqe ye û bi her gavekî tu tavêjê re tê bihisê bi şêkiriyê û Bi her gavekî re tu bavêjî tê bêjî spas, spas, spas ku ez dikarim vê gavê bavêjim. Yanî yanî tu li ku dirê bixwazê tu karê vê Şêkiriyê bikê lê hema divê em xwe şikilê hûr werin û wilê bihesin ku hundirê me tijî hezkirin dibê, tijî şêkirî dibê û em bi lingê xwe dihesin çawa em dihiltin ji erdê, çawa em davêjin yanî li vê dirê tê bi rastî. Tê şêkiriya xwe yanî tê dilê kêliyê de bijî. Weke dibêjin. Tabanî ya nivîskar gotiye no bila yek car bê yanî yek car bê 100 gavî tê bavêjî kêmî du deqa ye. Her gavekî re tê bijî spas şikir şikir. Şikir ji ber me gav avêt. Her gavekî re şikir, her gavekî re şikir, her gavekî re şikir. Tu bibînî tu 100 cara tu dibêjî şikir û kêmî di deqa de. Subhanallah yanî li vê dirê çi hestnê xweş çemekî çêdibin. Bi rastî keyfa min gelekî ji vê şêkiriyê re tê ji ber wê dibêjim wan Ne tenê carekî tenê çêbikin, dikarî sibehê nîvro êvarî çêbikê. Her neqlê du deqe, du deqe, du deqe wextê tu herî parkê tu meselen tu bi rê de yî tu diçê kar an tu di li ser xanî eger tu niha dirikevî ji malê ser xanî tu herî werê li berê em ser xaniya diçûn û dihatin me dixwend û me civatên me tev ser xaniya bûn gelekî xweş bû. Yanî ew meşa li ser xanî tu bimeşî û tu bijî şikir. Her gavekî re şikir. Her gavekî re şikir. Ya çi qas hestên xweş in. Tu dikarî heta tu wextê tu herê bazarê, wextê tu herê xiradê xwe bikire an tiştê xwe bikirê tenê pê bifikire. Bijî wê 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 lehzeyê wê kêliyê bijî. Yanî yanî bi her gavekî re dema tu wilê dibêjî spas, şikir, elhemdulillah. Yanî wextê ji xwe tu bêjî şikir, elhemdulillah, şikir, elhemdulillah. Yanî bi her şêkiriya tu dibêjî re elhemdulillah pê ve bike. Ma çi hêzeka erêniya xweş di hundirê te de şiyar dibê û te bilind dike. Bihise bi wê hêza şêkiriyê. Bi meznayî û kûrahiya vê gotinê bihise. Çawa ev ling vî kelaxî hildigirin? Çawa dimeşê? Çawa dilivin? Çawa ew û destên me di lihevkirinekê de ne bi hev re me digihîn dera em dixwazin. Çawa ji hev fêm dikin? Bila bi bi tiştekî dî tu neramê ji bilî ku yanî tirkîza te tu tenê tu bi lingê xwe difikirî. Çawa dilivin? Yanî li vê dê bi rastî ev ev awayê ha dihêlê bi rêyekê tu spasdarî û hebûna di kêliyê di kêliya xwe de tu bijî. Çawa ya Rabbî te Yanî te ez wilê rast te ez çêkirime û li ser va linga ez dimeşim çawa ez davêjim çawa yanî yek pê biramê yanî nizanim çawa zê bigihîn me we wa hestê xweş. Sina Xwedê siba Xwedê Teala alîkariya we bike hûn karibin tetbîq bikin, hûn karibin vê şekiriyê bi kar bînin hûn ê bi xweşiya vê şekiriyê bihisin. Di xweşiya kêliya ti tê de tê bihisê. Ya Rabbî timî demên we timî gavên efsûndar bê înşallah. Çiqas Jê xweştir nîne dema te te dijî. Erê ez niha dijîm. Duh çi çêbûe? Pê naramim, pê nafikirim. Sibayê çi çêbê? Pê nafikirim. Ne di destê min de ye. Tenê çi di destê min de ye? Ev kêliya ez tê de, ev lehza ez tê de. This moment. Tenê ev Destê min de heye. Wextê ez tê de lê hûr têm û dihisim û tişta ez dikim geş dibim pê hingî bawer ke hingî tu digihê rastiya îmanê. Rastiya xweşiya ku dilê te bi Xwedayê ve te ve tê girêdan di wê lehzeyê de. Çima dibêjin meditasyon, mêj çima dibêjin te dihêlin kêliya te de yanî wextê tu mêj dikê tu her herekekî her livandinekî tu dikê tu pê diramê. Her gotinekî tu dibêjê tu pê diramê. Yanî wek dibêjî hebûnek kamil Di wê kêliyê de yî. Fe di wê kêliyê de Xuda di wê kêliyê de ye. Xwedayê me kengî em digihinê? Dema em wê kêliya xwe bi xweşî û hezkirin û şekirî bijîn. Hêvî dikim hûn bi dilgeşî hûn tetbîq bikin. Bi dawî kevirê me yê şekiriyê. Xweştirîn bûyer çêbûyîn di roja me de em ê bînin bîra xwe û em ê yekî ji wa bineqînin ka çi bêhtir di kêfxweş kirî kevirê xwe yê şêkirî bêxe destê xwe de û bişidîne bê şikir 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 elhemdulillah elhemdulillah elhemdulillah. Bimînin di xêr û xweşiyê de.